Her xweş be bînerên hêja, îro em li taxa Xerbî ne. Wekî her car me pirsan ji bo wan amade kiriye. Eger hûn jî amade bin ka werin em li nava taxî bigerin. Merhaba ji te. Ehla û sehla. Tu çawa yê? Sax be, ele. Rewşa te çi ye? Baş, elhamdülillah. Xuyayê tu pir baş e, ne? Sax be. Belê te, te her baş bî inşallah. Ji xwe îro em hatin taxa Xerbî. Em hatin îro bûn mêvanê we, bernama me jî ya Tirkiyê pirsayê saxbê spas. Ê me got em pirsekê ji te jî bikin. Eger te rast da em ê diyariyekê bidin te. Yan. Tê hazir bê? Ha hazir. Ha, tamam. Tu ji xwe re pirsa xwe bibe. Pirsekê bikişin. Heyallah, heyallah. Hema yekê ji xwe re bibe. Tu şensê xwe. Tamam. Ez jî ji te re bixwînim. Jina Kurd a bi navê Jîna Emînî Ji aliyê kîjan dewletê ve hatiye qetilkirin? Te pê bihîstiye ne? Îran. Wa. Ew tu zane wek şîarek jî ew çaxa derketibû. Te dî şîar hat belavkirin. Tu zane kîjan şîar jî bû? Şiar nizanim walla. Ha. Besa zanim van rojana bîr Te dî anîna wî. erê rast e. Te dî di bin şîara jin jiyan azadî jî derketîbû. A ew çaxa. Yanî bi vî navî yanî li her derî belav bû. Li cîhanê teqrîben hemû yanî belav bû. Ê wekî di tu çi ser nas dikê? Tu zanê çilo hat qetilkirin yanî ji aliyê kîjan polîsî bû, ji bo çi bû, sedema yê çi bû? Wellahî sedema wî ew ji bo azadiya pîrekê bû. Ha. Azadiya jinê. Ya jinê derketibûn û hat qetilkirin. Erê. Yanî gotina tenî dawî bû te got te nehişt ez ji te re navê bajara jî bêjim. Ez bêjim ez nebêjim tu dibê Îranê. Îran e. Ew danî Îran ez ê ji te re bêjim navê bajara. Îran, Rûsya, Îraq, Tirkiye. Îran. Îran. Yanî tu ser ve nagerî ne? Te got Îran. Îran Zîna Zîna Emînî. Tu zani? Ev ev nav Îranî Kurdê Îranê. Belê bersiva te rast bû. Ji xwe di sala 2020 de piştî piştî ku Jîna Emînî jî yanî hat qetilkirin di bin destê polîsên exlaq ew çaxa ji bo mersela hicab ma hicabê bûn. Ji bo hicab te dî ew çaxa ew qas yanî xelk rabûn. Li hemberî wê çalakî çêbûn. Milet gişira bû, miletê pir gişira bû. Belê belê. Belê ji xwe bersiva te rast bû, em spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Destê te sax be. Sax be. Spas, spas. Merhaba ji te. Merhaba ser çawa. Tu çawa yî? Sax bê baş elhamdülillah baş. Navê te bi xêr? Navê min Ridwan e. Wey serçavê me. Tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî. Xelkê bajarê Qamişlo. Û taxa Xerbî ne? Taxa Xerbî. Belê serçavê me. Sax bê. Îro em jî bûn mêvanê we. Serçavê min. Sax bê serê çavê te nav gula bin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Pirsê min hene yanî gelek pirsin me xistine vî Tûrkê xwe de. Yanî pirsê min jî çandî ne, dîrokî ne û her wekî din in. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim. Tamam baş. Tê hazir bê? Ez hazir. Belê. Niha em ji te pirsekê bin. Binerin bê pirsa me jî çi dibêje. Strana yan mirin yan Diyarbekir. Ya kîjan hunermendî ye? Aram Dîkran. Ehmediyê Beytocan berî sê çar roja wefat bû. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Yanî ez ji te nava nebêjim. Na nebêjim. Beytocan. Tu jê bawer ê? Bawer im. Serê sedî sed. Ne. Wekî di tu çi ser wî nas dike yanî wek hunermend Beytocan? Xwedê wek hunermend ez zanim min gelek kêfa min jê re dihat ê min ez şexsiyen yanî Beytocan. Yanî dubare nabê yanî ji Diyarbekirê ji Farqînê ye. Gelek zilamekî welatparêz bû. Li ser gûnê xwedî bû, xerîbiyê yanî tiştek di heyata xwe de baş nedît. Rehma Xwedê lê bê. Tu zanî kengî jiyana xwe jî ji dest da? Xwedê pêr bû, pêr bû ez dibêjim. Rehma Xwedê lê bê, pêr bû ne? Belê, belê. Yanî tu dibêje ev stran ya wî ye ne? A ya wî ye. Wekî di yanî tu tiştek ser stranî wî nî dinê nas dike Xwedê me ê me min li stranî wî gije hesandiye. Zanê bes ya herî xurt agir ketiye dilê me. A wê hate naskirin. A ya herî navdar a. Navdar ew e yanî belê rast bû. Belê bersiva te rast bû. Ji xwe wekî te got jî yanî hezar rehme li gora wî be. Wî jî berî çend roja jî jiyana xwe ji dest dabû. Ji xwe ew kesekî hunermendekî bi nav û deng bû. Te dî ji ber sedemê nexweşiyê jiyana xwe berî demekê jî derketibû. Erê berî demekê jî derketîbû ser wê nexweşiya xwe tev yanî tev wê nexweşiya xwe jî helbest ji me re gotin û ew qase tişt. Belê ji xwe dîsa jî em dibêjin ji hevalî wî nî hunermend bê ji malbatî ji malbata wî bê ji kesê hevalî wî bê her kesê nêzîkî wî bijî dîsa em dibêjin Yanî hezar rehme li gora wî be û serê wan jî sax be. Belê ji xwe Bîtocan rast bû te got ji Amedê ye yanî nava Fariqînê di sala 1955 an ji dayik bûye û di 12 Eylûna 2023 an di 12 de jiyana xwe ji dest da. Em spasiya te dikin destê te sax bê ev jî diyariya me ji bo te. Spas destê te sax bê maliya va. Merhaba işte. Mesela serçavê me serserê me. Ser û çavê te nav gulavin tu çawa yani? Wallah elhamdulillah Xwedê rehmetê Baş e? bide te baş im elhamdulillah. Okey Efrîniyan e got tu rind î? Em rind in Xwedê sixewiyê bide Baş e. inşallah. Evet sağ be spas dikim. Ya dê destpêkê em ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin. Me te dît me got pirsekê ji te jî bikin. Çavê min tu jî û roj ava jî. Wey sağ be. Ya dê tu li taxa Xerbî yê tu ji vê de yê yanî? Na ji taxa Qena Swês im. Ha tu ji wir hatiye heya vê de. Erê. Karekî te li vê de hebû? Na karekî min li vir de. Ez karim mecmuaya Efrînê. Ha baş e baş e. A tu jî ji yanî bi wan re yê ne? Erê bi wan re. Belê belê. Dem camiya Qasim hûne. Belê quwet bê ji te re. Ya dê ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast bersivê da ez ê diyariyekê bidim te. Tê hezir bê? Tamam. Tamam. Bes sualekî ne çetin e. Na na inşallah sehil bê. İnşallah. Gora Mîr Celadet Bedirxan li kîjan bajarî ye? Ez sê çend bajara ji te re bêjim? Şam, Beyrût, Qahîre, Hesekê. Dewletekî erebî ye. Erê, tu dibê li kû derê ye? Yanî ji nav ev bajarana li kû derê ye? Dibêje gora Mîr Celadet Bedirxan li kîjan bajarî ye? Şam, Beyrût, Qahîre, Hesekî. Kêmekî tê difikire. Qahîre. Yanî tu dibêje li Qahîrayê. Bersiva te nî dawî bû? Ha? Bersiva te dawî bû? Eh. Wallahî ya dê te pê bihîstiye yanî. Min pê nebîstiye bes silo yanî ber dilê min. Ha. Em bêjin bersiva te şaş bû ya dê. Em spasiya te dikin. Destê te sax bê ser sohbeta te. Spas. Baş sax çawa yî? Tu çawa yî? Baş im sax be. Rewşa te çi ye? Baş. Tu baş î? Xelas tu baş î yanî. Baş e her baş be. Navê te bi xêr? Adil. Adil. Belê ser çavê min dest pê kê. Tu ji xelkê Qamişlo yî? Na serê kaniyê me. Ha belê baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Temam. Em pirsa dipirsin sax be. Pirs eger te bersiva min rast da ez ê xelatekê bidim. Tê hazir be? Tamam. Ne, tamam. Em ê pirsekê ji te bibin. Pirsa me dibêje salvegera êrîşa çeteyên DAIŞ'ê li ser Kobanê di kîjan salê de bû, di kîjan mehê de bû borîn? 15 Hizêranê, 15 Tebaxê, 15 Cotmehê, 15 Eylûnê. 15 Hizêranê. 15 Hizêranê. Tu dibêje di Hizêranê de bû. Te tişte te tiştek ser zane te diya êrîşa ku li Kobanê çêbû ew qase birîndar hebûn ew qase te dî wek çilo li bajarê Serêkaniyê bû li Kobanê jî bû ew çaxa. Ez gelekî nizam yanî DAIŞ wan hebû yanî. Erê. Êrtîş hebû yanî çî dikir yanî. Yanî tu dibêje li 15 Hizêranê de bûne? Wala bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin destê te sax be. Spas. Merhaba ji te re. Helê serçava. Tu çawa ya dê? Baş im tu sax be. Wat bê ji te re dest pê kê tu ser karê xwe yî. Rehmet lê û bavê te. Tu vir kar dikê ya dê? E. Ev mehela te ye ne? Mehela min e. Tu xiyata li vê dera dikê? Xiyata û qumaş em difiroşin. Her du jî. Baş e. Ev jî zarokê te ne yanî? Ê zarokê te ne? Ê lawkê min in. Xwedê we bihêlî înşallah. Sax be. Belê ya dê em jî ji qenata Rojava ne. Ya. Em pirsa dipirsin, pirsê me hene. Me te dît me got em hinekî sohbeta xwe bi te jî bikin. Ya ehla Tê hazir be? Hazir im. Belê niha em ê pirsekê ji te bibin. Em binerin bê pirsa te çi dibêje. Gora Mîr Celadet Bedirxan Mîr Celadet Bedirxan li kîjan bajarî ye? Şam, Beyrût, Qahîre, Hesekî. Wallah gelkî nizan bes dibê qey ji Hesekî ne. Tu dibêje Hesekî ye. Yanî tu pirsa xwe tu bersiva xwe naguherî ne? Na na. Li Hesekê gora Mîr Celadet Bedirxan li bajarê Hesekî. Em bêjin wele bersiva te şaş bû. Ne? Em spasiya te dikin ya dê te sax be ya destê te sax be. Ya ehla û sehla. Merhaba ji te. Ehla û sehla serçava. Tu çawa ye? Sax bi Xwedê ji te re. Rewşa te? Wallah elhamdulillah baş. Baş e, te her baş bê. Sax. Tu ji xelkê Qamişlo ye? Xwedê ez ji Amûdê im bes. Karekî te li vir hebû. Karê min. Baş e baş e. Niha me te dît tu ji wir dihat me got em sohbetekê bi te re bikin. Em pirsê xwe ji te jî bêjin. Em bersivayê belkî ji te bistînin belkî na jî be. Serçav. Sax be ser û çavê te nav gula bin. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Sax. Dê hazir be? Belê. Em binerin bê pirsa me çi dibêje. Bajarê Şengal li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Wallah ez dibêm qey li Başûr e. Tu dibêje li Başûr e. Bajarê Şengal li Başûrê Kurdistanê ye. Yanî li aliyê Iraqê ye. Tu gotina xwe naguherî ne? Na. Tu jê bawerî jî. Wallah na. Ez ne müteekkid im bes ez dibêm qey li wir e. Ha tu tiştek wekî di ser Şengalê zanê enî? Ser Şingalê? Ez nas dikim inu Şingal. Yanî wek dibê çi birayê me nî êzdî tê din û ew tê jiyan dibin û dînekî wan heye û em îhtîrama Kurd jî ha çêbûne lê çêbûne ereb jî çêbûne her kes ênî Suryanî wekî din. Ez nazikim inu heca êzdî ya ye birayê me nî êzdî û Xwedê me ev tişt vêya ser. Belê agahiyê te hinek ser hebûn em bêjin destpêkê bersiva te rast bû li Başûrê Kurdistanê ye. Ji xwe dever û bajarekî li Iraqê ye ku di nava di navbera bajarê Musul û tixûba Iraqê û Sûriyeyê ye yanî ew bajar. Bersiva te jî rast bû em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te. Spas destê te sax be malê ava. Merhaba ji te re. Ahla û sehla. Tu çawa yî? Tu sax bê, hûn tev sax bin. Sax bê, spasiya te dikim. Te te digot çi? Te got eger te hediyakê bidime zê bê ez ê biştexilim. Ne? E. Û eger min neda te tu naştexilî. Ê ne ma ma be be şexaliya belaş tune yê diva bi heq be. Bi heq be. E. Eywa. Tamam. Ê niha ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. De bêj. Eger te rast da ez ê heqê te bidim te. Temam. Ne? Ma ne wilo ye. Baş e. A. Wextê te bersivê rast neda. A. Dîsa jî em ê vê saeta te xweş Ya tu zanî hûn zanin. Belê. Niha em ê pirsa te bêjin. Gora Mîr Celadet Bedirxan li kîjan bajarî bû? Mîr Celadet Bedirxan te pê bihîstiye? E taban pê bihîstiye. Ez ê sê çend bajara ji te re bêjim. Belê. Dibê Beyrût, Şam, Qahîra, Hesekê. Ê na li Qahîra bû. Wa. Dibê gora wî ha yanî wek dibêjin tirba wî. Na tirba wî ye dibê qey li Şamê belkî. Wa. Tu dibêje wê li Şamê bî. Ê tu çi wekî di ser wî nas dike yanî? Ê bi Xwedê însanekî Nivîskarekî bi nav û deng. Nivîskarekî yê Kurd bû, bi nav û deng bû. Yanî wekî di tu tiştek ser wî zanê ji kû derê? Ê xebata wî hebû ji bo Kurda nivîskar bû, cerîda wî hebû yanî însanekî meşhûr e yanî. Belê. Belê. Yanî tu dibêje li kû derê gora wî li ku bû? Şam, Beyrût, Qahîra, Hesekê. Te got li Şamê. Ê wela ez bê qey ez bê qey wê li Şam be. Şam. Wela heqê te derket. Em ê diyariya te bidin te. Belê bersiva te rast bû. Ji xwe ew jî Gora wî li Şamê bû, li wê dera bû. Ew nivîskar yanî ji malbatê Kurdî mezin bû. Bi tîbên bi tîbê latînî dinivîsand. Bi Kurdî dinivîsand. Belê rast e. Sala 1893yan li Îstanbulê ji dayik bûye. Yanî çêbûye li wê dera û di 15 Tîrmeha 1951ê teqrîba 58 saliya xwe de. Li Şamê jiyana xwe ji dest da, ji xwe li wê dera jî hat veşartin. Em spasiya te dikin, destê te sax be. Ev jî diyariya me ye ji bo te, va te heqê xwe stend. Ê sax bin. Em spasiya te dikin malê ava. Ehlên û sehlen ser çawa. Quwet bê ji te re. Xwedê ji te razî bit sax bê. Ser karê xwe yê biborîn me te sekinan jî ser karê te. Na adî na em xidmeta. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Sax bê spas. Ev jî tûrik min re yê tu zanê ne berê gelek belkî dayika te bê nizam tu giyayî ser negiyayî ser e berê bi kar tanîn ev ya diçûn pê dibistanê diçûn pê nî dera wek çente wan wek çente bû li malê wan em jêr dibên çente belê rast e ji xwe ev tûrik jî min re yê me hinek pirs xistine pirsê me jî çandî ne dîrokî ye hunerî ye Li ser mijarê yanî di heftane derdikevin ev in yanî. Me te dît me got em hinekî sohbeta xwe bi te jîr bikin. Em bi te jîr berdewam bikin. Wê spas dikin. Ji xwe niha ez ê pirsekê ji te bibim. Biz ber ew ji te got sehl bê. Wek te ji min got. Te got tê ji min bêjî berî wê ema min ji te got ez nabêjim. Tê çênabin. Çênabe. Ez ji te bêjim te nas kir ma min çi fêde kir. Tam tê nabîne Ne en ew ji nav heneka re tiştin hene fûkahî dêwle jî çênabe. Yala tamam. Em ê em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Ew bi xwe gelek pirs di vir de niha. Yani ez ji te re bikişînim çênabe. Kija a sehel bêj. Kija a sehel. Wekim got nê ji me her dur baş ha. Çima? Çima ji me Nêvî min û te nêvî min û te re. Ha tê diyariyê bidim jî. Nêvî min te nêvî te. Tamam tamam. Dibêje salvegera êrîşa çeteyên DAIŞ'ê li ser Kobanê. Di kîjan mehê de bû? A Kobanê ha. A Kobanê. Ez ê sê çend dîroka ji te Tamam. 15 Hizêranê, 15 Tebaxê, 15 Cotmehê, 15 Eylûnê. Eylûl bû. Eylûl bû. 15 Eylûlê. Ez nizanim. Wallahi nema bi dabetê. Dibêje salvegera êrîşa çeteyên DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanê di kîjan mehê de bû? 15 Hizêranê, 15 Tebaxê, 15 Cotmehê, 15 Eylûnê. 15 Eylûlê. 15 Eylûnê. Wila dibin ma. Jê bawer be, ji pirsa xwe bawer be. Xelas, tewekkelna ala Allah. Aha, tamam. Ama tewekkelna divê tu jî jê bawer be. Exid bil esbab, exid bil esbab. Niha tu çi ser nas dikê wekî din bajarê Kobanê piştî te dît çeteyên DAIŞ'ê êrîşî wir kirin ewqase Yanî xira kirin. Tu zanî çeteyên DAIŞ'ê dikevin ku de xira dikin yanî. Berî demekê jî te dî li aliyê Şedda li aliyê çîkê ew ê. Te dî ew jî dîsa êrîş li wê dera çêbûn û ewqas dîsa jî xirab kirin, dizî kirin. Wa te got xira yanî xira kirin ma yanî alfazê gelek in gelek gelek. Tu tiştek zanî wekî li ser bajarê Kobanê yanî li wê dera çi kirin, çi nekirin. Di kîjan salê de bû? Gelek agahiyê te jê tune ne. Wallah nema bi ji ber gelek gelek hewadis çêbûn yani ne ne yani texrîb ne dirokê tenê muayyen de yê. Ji bo wê yani yani diçûn û dihatin wek bê ker û fer yani cana ketên û berdan. Dihatin bajarê Kobanê. Û diçûn û derdiketin. Kaniyê û hatin Erê yani ew Ji bo wê tu nav dîroka şaş dibî. Erê ji ber ker û fer yani ne careke muhedded dibê meselen filan tarîxê. Tamam ez ê ji te bêjim. Ji xwe êrîşa êrîşa wan jî Di 15 Eylûnê de bû. Oh, Di 1014. Xelas ez em lele dir. Xelas tamam. Spasiya we dikin destê te sax bê. Ev jî diyariya me ji bo te testen. Xweş Allah ibarik. Em nêvî bikin ya. Ez ê gişî te de. Sax bê spasiya te. Helû tu mutesal. Destê te sax bê. Spas. Agir ketiye dilê min Xew nakeve çavê min Çima tu ji min. Dûr ketî bêje rûne çavê min. Agir ketiye dilê min Xew nakeve çavê min. Çima tu ji min dûr ketî bêje rûniya çavê min. Gewra min, rênda min, gewra min, rênda min, çend sala li hêviya te mam, wela çend sala li benda te mam. Gewra min, rênda min, çend sala li hêviya te mam, wela çend sala li benda te mam. Wey dengê te her li dinyê bê, dengê te her li dinyê be mamostê hêja. Tu çawa yê tu baş î? Baş im elhamdulillah sax be. Dengê te pir xweş bû bi rastî em em jî ketin bi te re. Yanî ev tembûra xweş, ev dengê xweş, destê te sax bê, em spasiya te dikin. Dî cara dinê jî em hatin cem te, me ji te re got, me got eger te bersivê şaş da, em ê tê ji me li tembûrekê xin. Ema niha bê tiştek em hatin te ji me lê xist, yanî em nikarin tişkî ji te re bê. Niha heqê te tenê ser me ma. Belê. Mamoste niha piştî ev dengê tenî xweş û stran û tembûra tenî herî xweş, em ê pirsekê ji te bikin. Wekî cara dinê eger te bersiva me rast da jî em ê diyariyekê bidin te. Tê hazir bê? Belê. Belê. Pirsa me dibêje hunermend Baqî Xudo ji kîjan bajarî ye? Te pê bihîstiye Baqî Xudo ne? Kobanê, Wan, Xaniqîn, Sîne. Sine. Ji kîjan bajarî ji Wanê Baqî Xudo? Baqî Xido hunermendkî naskirî ez dibêjim ji ji Kobanê yanî fenankî navdar yanî ji hunermendê me yî kevn î kevn yanî. Belê. Yanî tu dibêje ji Kobanê. Kobanê. Bersiva te nî dawî bû ne? Yanî tu jê bawer î. Belê tu hunermend ê zaten nikarim te gelkî dûrdirêj bikim ji ber tu jî yanî ji bersiva xwe bawer î. Bersiva te rast bû. Ji xwe ew dengbêje yanî ew dengbêjê deşta Sirûdê bû. Yanî dengbêjê me ji xwe di sala 1920an de li Kobanê ji dayik bûye û di 2009an de ji ber sedemê nexweşiyê ji xwe jiyana xwe jî ji dest da çû ser dilovaniya xwe. Em spasiya te dikin ser dengê te nî xweş. Ev jî diyariya me ji bo te mamoste. Em spasiya te dikin. Saeta we xweş, hatin we ser sera ser çava. Belê temaşevanê hêja di vir dem gihaştin dawiya xeleka xwe. Bi hêviya ku we demek xweş li ber ekranê xwe bi me re derbas kiribe. Hetanî xelekeke nû û pirsên nû bi xatirê we.